Îro em li vê pêşangeha pirtûka hazir bûne ji bo alîkariya miletê me li Rojavayê Kurdistanê, bi taybet hemû bajarê ev welat û serê wan hatine ji bo erdhejînê, bajarê ji Dêrsim û Efrînê. Ez hêvî dikim ku ji miletê xwe jî alîkar bin ji vî miletê me wê dekê û ev pêşangeha hanê ji wan re cihê Cihê yanî ez karim bêjim wek piştgirkê ji vî miletê me re li hemû Kurdistanê li hemû parçeyên Kurdistanê û sersaxiyê ji malbatê kesekî jiyana xwe ji dest dabî û her wiha kesê birîndar jî tenduristiyek saxlem ji wan dixwazim û spasiya Yekîtiya Nivîskar re dikim. Vî karê hanê Tirkiyê erkê rabûne.